Salvegera Komkuji Ermeniyan sala 1915 li navçeya Xozata bajarê Dêrsimê bi çarekeyekê hat pîranîn. Çarekeya Bîranînê dibin pêşengeya Komeleya Dostaniyê ya Kirmancên Elewî û Ermeniyên Dêrsimê dera dostê de pêk hat. Em ser sê serok tertelê Ermeniyê bû. Dêrsim di nayra di sêr raverma onca amayê min î wat kerd. Likakî amayê min îta çikî îta de 1915 Nazaro Ermenî. Est bin Nazaro Tirkiyê îta ra bizu hata dot. Ev cihê asê piştî Ermeniyan jî bûye cihê kuştina. 23 sal piştî xirkirina Ermeniyan ji ser heman vî kaşê zinarîn ve vê carê Kurdên Elewî hatibin avêtin. 7 sal berê Ermenî li vê ra Ermeniyên Dêrsimê li vir divan zinaran de hatine avtin û xirkirin. Piştî Komkuji Ermeniyan her di 1938 vê carê jî Kurdên Elewîyên Dêrsimê li heman vî cihê latê asêge ji zinara ve werkirin û hatine kuştin. Ji welatên cuda xizmên Ermeniyên ku di Komkujiyê de jiyana xwe ji dest dane jî di çarekeya Bîranînê de amade ne. Ji bo aramiya derûnî û civakî yekane daxwaza wan rûberû bûne. Ay starî Abril 24 Minu keçe xwe biryar girt ku di sedemin salvegera Komkujiya Ermeniyan de warin serdana axa bavê kalin xwe bikin. Ji bo çalakiyan Bîranînê ez ji Yunanistanê hatim vir. Yekane xwasteka me ev e ku rûberûbûn pêk be da ku êdî herkes bikaribe di nava aramiyê de bijî. Li aliyê dayîka min pir kes nehatiye kuştin. Bêle jî xizmê bavê min tenê 4 kes rizgar bûne. Ev ji Erzurumê derbasê Edeneyê ji wir jî bi ser Afyonkarahisarê ve derbasê bajarê İzmirê bûne. Piştî yadkirina li kaşê zinarînê Kayışoğlu'ya yarmasiyê çalakeran serdana dêra Ergenê kirin. Ne tenê Ermenî rêveber û xelkên herêmê jî dixwazin rûberûbûn pêk bê û ji nû ve nasname û rengên cuda li herêmê şîn bibe. Bence ya tarihle yüzleşmeli, kimse korkma. Bi min pêwîst e rûberûbûna dîrokê pêk bê. Nabe ku kesek ji rûberûbûnê bitirs. Tên hatine kirin divin bên qebûl kirin û lêborîn bên xwastin. Binêrin li Ewropayê welatên ku çewtiyên dîroka xwe qebûl kirine niha pir pêşkevtîn. Demokrasiyê de jî pir li pêş in. Ji ber ku dersên pêwîst ji dîrokê stand in. Ji ber xeletiyên bi destê xwe kirine lêborîn xwastin. Kes nikare serê rastiyeke dîrokî bineximîne yan jî berova jî bike. Li vir bav û kalên me yên Ermenî û Kurdên Elewî kuştin. Em midî şer naxwazin, aştiyê dixwazin. Em demokrasi û mafê hemalatiya yeksan dixwazin. Bu ülkede demokrasi istiyoruz. Bu ülkede eşit yurttaşlık hakları istiyoruz. Li vir jî ji bo giyanê kesên jiyana xwe ji dest dane find hatin pêxistin, niyaz hatin belavkirin û gul hatin danîn. Dersim'de en zor Ermeni Kayışoğlu yarmasıdır. Este var. Wesa wes dest paygırdı. O kemeri este var kiste. Mak derneğe hin münasebeti artma avranma uzakır. Uzaraki amime Ergen Kilisesi taki ma niyazo kart falan Çilahoviyesini. Çendîn nifş bi ser Komkujiyê ve derbas bibe jî heta niha aramiya navekî û derekî pêk nehatiye. Diyar e heta ku rûberûbûn pêk nê de êşên cangoriyan rûyên xizmên wan bineqişînin. Serkan İnce, Ruda